سەرۆکێ ئەمریکا دەبێژە ku Tirkiya li şûna Amerîka wê şererêxistina terorîstî ya Daeş li Sûriyê bike. Ew jî piştî vekşana hêzên Amerîkî ji Sûriyê. Donald Trump serokê Amerîka di twîtekê de li ser tora civakî Twitter ragihand ku Tirkiye şayenê wê çendê ye ku li şûna Amerîka şererêxistina terorîstî ya Daeş bike û vekşana hêzên Amerîka ji Sûriyê wê bo demeke dirêj berdewam bike. Di tweeta xwe de Donald Trump got jî ku ew ê li gel serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan proseya şerê Daişê û vekşana hêzên Amerîkî ji Sûriyê bi hûrgulî gotûbêj kiriye. û hêzên Amerîkî piştî derbasbûna çend salekî li Sûriyê û ê vegerine welatê xwe. Di dawîn tweet de Donald Trump amaje bişiyan û karînên Recep Tayyip Erdogan serokê Tirkiye da û got ku Erdogan karê li şûna Amerîka rêxistina terorîstî ya Daeş li Sûriyê ji nav bibe. Rojnameya The Times belav kirbû ku Tirkiye, Îran, Rûsya xwe amade kirine da ku şûna Amerîka li Rojalatê Çemê Firatê bigirin û hejmûna welatên Rojavayî yên tevpêmaniya navdewletî bidawîn bînin. Lê li gorî dawîn tweet ku Trump belav kiriye, rola Rûsya, Îran li Rojalatê Çemê Firatê namîne û bi tenê Tirkiye wê bibe xwedan hejmûn li wê navçeyê. Divir te pirsyara herî giring ew e gelo Tirkiye wê cih Amerîka li hevpeymaniya navdewletî li dijî Daişê bigire û yan jî wê bi tenê li ser erdê şererêxistina terorîstî ya Daeş bike. û ji aliyê xwe ve Emmanuel Macron rexne li biryara vekşana hêzên Amerîkî ji Sûriyê girt û got pêwîst e hevpeyman cihê baweriyê be û ev gotina Macron wê çendê dide xuya kirin ku di pêşerojê de tu rola welatiyên Rojavayî di Sûriyê de namîne. Li gorî ku Trump dibêje Tirkiye wê cihê Amerîka li Rojalatê Çemê Firatê bigire û wê şererêxistina terorîstî ya Daeş bigire, lê divir de çekdarên ku Amerîka bi wan şerê Daeşê dike çekdarên Hesedê ne û Tirkiye weke dijmin seyrî wa çekdaran dike. Beriya çend rojan û piştî encamdana peywendiyeke telefonî di navbera Trump û Erdogan de Erdogan ji nişkî ve biryara vekşana hêzên Amerîkî ji Sûriyê ragihand û ev biryara Trump nerazîbûna berpirsiyar û sînatorên Amerîkî anî holê û Kongresê Amerîka jî wê vê biryarê gotûbêj bike. Weke nerazîbûnekê li ser biryara Trump, James Mattis wezîrê berevaniya Amerîka û Brett McGurk şanderê taybet yê serokê Amerîka ji bo Sûriyê dest ji kar kişandin. Bi biryara vekşana hêzên Amerîkî ji Sûriyê hevkêşa siyasî aloz bûye û her aliyek navdewletî bi hişyarî muamele li gel hevkêşiya siyasî dide û pirsyara herî giring ya ku li cem Kurdên Rojavayê Kurdistanê tê kirin ew e ku pêşeroja Kurdan li Sûriyê wê bi çi rengî be.